Navemin Abdülhalik, piş navemin Can, Abdülhalik Can. Ez goderne me, el goderne hatme dünü, sala hazaru nesadu pencü didiya zatme dünü. Na emri goderne ne? Emri goderne me jiyan akiriye, jibi çuku atiya xo, hattani em mazımbune mel gordene jiyan akiriye. Tebeci jiyana merser çi çebiye. Jiyana me erde me hebune, erde avi hebune, havre me hebune, ser havra u ser erda, ser debare me jiyan akiriye. Yani çiyaye, er pariki kemin, be idara malbat edibu, idare edibu, serveda, hattani şesti mekteb livra çene bu. Hazaru nesdu eştam şesti da ligoderne mekteb ava bu. Em ne de sali bun zede em heca çüne mektebi. Em şeş birane yek xuşke xuşkameye em pej biray yani ev emir em pej birane na em pej birajı lve dere me jiyana xu berdewam dikir bi hevra em jav qetiyan da malê me yên zariyê wan çêbûn zariyê me çêbûn em tevî ev me îdare nekir herkes ji xwe re cihê bû malê xwe de cihê rûniştin jiyana me divê derê bi vî awê derbas bû me baxşe dadanîn me firingî ji xwe re dadanîn me qawûn dadanîn me zebeş dadanîn me îsot dadanîn me balîcan dadanîn sêvê me hebûn arûngê me hebûn hinek dibên arûng hin divê jî mişmiş xoox bûn gilyaz bûn gundê me aviye her tişt lê tê da dihat rezê me hebûn rezê me jî pirî wî debara gundiya û debara me jî ser reza bû me dikir bastêq me dikir meşlûr me dikir dims me dimsê em dibê aqît hûn dibêjin çi dimsê hişk me wî çê dikirin ji bo zivistanê yani debara me servan tişta çê dibû îdara me jî servan tişta çê dibû em bêjin çi em her şeş xuşkû ya xuşkû pênc bira li vê derê jiyana me bi vî awayê bihêrî ser debara vê derê çiyaye erdê me jî kêm in me gora xwe daşot. Serê sibê ez pênca da radim tême nava baxçe baxçeyê xwe ez av didim avêtîn ser hettanî hefte û heşta nava baxçe me evan dê lîhanê jî mavê tê ser stûna ji bo tirî ev jî tirî ye ji teravêjim dêlîne îsal 3 sale em hatine mevan dêliyê xwe van evê xwe xwedî lê derketine baxçeyê kolayê me firingî tê de danîne ev jî hirmê ye vê hirmêya me jî hişk bûbû em av didin ve ev jî zivirî lê li van derê hanê da em li baxçeyê xwe li evê xwe xwedî derdikevin ez 6 meha li vê derê me 6 meha li Stenbolê me em vê derê
برآمدانه گنده مشوتن همچون استانبولی کنده متروپولا ناجم هاتنه مخانیش خورا شکرنه هدی امد گنده خدا بجی ببین ام زاروک بون ام düşüne berpaz ام چونه بر کارکا دورا گندا گند حیوان خود دورد کر روی یک düşü beri emeci ciran eme hebun evci jot yari bun emeci arde me hebu wan jot kir ve dabari memu wan tevi hev gelet kirem den patos tene bu içağı mebgaya gelet kir me dabara xildani ve wan para xudur malak me para xudani malak xo melhe paret kir aha ica dani ga behava giredan behava giredan yek dikirin bindori yek disekinya evet nic me dajol doret çün dağıtın vi sapi evi sap halt kirin dukirin ka seri evi hame dibu ba me dahav ya bad hat babata me bab kira genim bu ka jev cüdad bu jev qatiya ve çağı dan dağıtın medani male çet kirin ya ve bişuştna eşk kirna me brabça ya hestere kira ya mel kere kira me brabça aş ave hebun digeliye me da se aşın aş ave ne medburu çülüet kira ar roje ki virdadır roje ki jüye dadma yani me taday pır dedi yani taday ki zor bu ana rahate ala trik tinabu Qaziyağı tinabu lamba bu fitile lambaya me evdikir me buan fitila idara khutkir yani ranya me ev bu ala trik tinab ala ki heca vakti heca uzar ku bu başbakan heca ala trik hata gunda hatta rasti li pasüreş tinabun li pasüreş jeneratör bu motor düşkülya hatta elektrik natu nahatbu lici nahatbu pasüre bir jeneratöre düşkülya motora düşkülya bu yavayda nafçe tişteki tine bu lve dereci piştük em zevcin zaru çebun lve zaru çüne mektebi em jütşüne derva piştük me araba frot em çüne derva dixavitiyan me debara xş derva dan ya İstanbul bu ya vira bu ya vira Adana bu em çüne bixavitiyana me debar ban ya zistanê îdarak pê dikir wî perê ku em dixevitiyan Tibar bikî ez wê demê daha xweş dibînim çawa xweş dibînim li wê demê da qedr û qîmetê gel bi qedr û qîmetê hev zanibû perê yekî tune biya ya arvanî wî biqediya diçû cîranê xwe ra digot cîran tu 100 kat pere bidî min ya 500 kat pere bidî min ez ê ji xwe ra zarokê xwe ra bidim bi zehd bînim yani bidim debarê bînim ew cîranê wî jî nedigot perê min ya bê qîmet bimîne ya ewha bimîne ya viya way digot eştera pere di dayikê ew diçû ji xwe ra zehd zarokê xwe ra danî hetanî perê çê dibû hêja ev ê perê cîran di dayikê wer qedr û qîmet hebû jiyan pir zor bû İstanbolê da edkirê da bû zarok kûr bûn car hebû nan hebû car hebû nan tune bû
yani müdgo em serê mehê kiriya xwe em bidine xweyê xanî nan ji me re ne lazim e. Nanê zowa jî hebe em ê îdare bikin. Yani em ê nanê zowa jî xwe îdare bikin. Nan û av ve jî em ê îdare bikin. Wekî sê çar sal me li wêrê berdewam kir. Çûm hevalekê min hebû $1000 wê çaxê dabiyekê çûm $1000 xwe jê stan. Min çû ji layê birê xwe jî $1000 stan. Were asilê milyar û tişkî perê min çêbû. Tam 89 wê 99 da. 99 da deprem İstanbulê çêbû. Depremkî pir tad çêbû. Pir insan têda çûn. Ez rabûm çûm wala ez her mişxa xanîkî bibînim. Bodrumkî be ewkî be şixa bistînim. Ama gedê hukmekî bes e. Ez çûm got 5000 perê ana. Yani 5 milyar. Mevdû birî anî melhev kir. Bu filan kes. Perê me ev e. Pêşniyata me ev e, evê nêjmiratê bikim. Wî dayikê tiştek destê min da bû. Ênê jî mar ser mar wî kire teqsît. Ew deyî jî qediya. Em xebitîn. Me wî deynî jî qedand. Doğal azad. Me wî deynî jî qedand. Abonê avê. Ew jî me wî jî qedand. Vana hemiya qediya xanî bû ême. Dişxuliya li wê derê min meyve difrot. El Erebestiye da. Meyvecilik min meyve yani zebze ne de meyve mi difrot. İdaram pêd bû. İdaram serî îdaram pêd bû. Şev di şevê da ez dihatim malê heta 12 şevê dimam. Cardin eştera vêjim dîsa serê sibê çûm halê cardin berdewam dikirim. Kul vê derê bîna me derê xwezayî xweş e, her derî xweş e. Na em di devê çemê godernê dane, em digeliye godernê dane. Şexsiyeta min li İstanbulê ez naşixulim. Ez emeklî jînim. Lê feqet şekerê min heye, şekerê min pir bilind e. Ji bo şeker gurçika min jî hebikî ye, yek çiye yek maye. Ji bo vê tenduristiyê ez İstanbulê, metropolê İstanbulê nikarim jiyanê bikim. Milkiyeta me li vê derê ez tême Balıcana da atînim, Firingiya da atînim, İsotê da atînim, Şaxa da atînim, Şaxê Xoxa da atînim, Şaxê Arunga da atînim, evê Mişmişa, evê Seva da atînim, evê Gilyaza da atînim, evê İşna da atînim, hemî evê Erîka da atînim, yani incas. Kurdî divê incas. Vana hemî midaniye baxçe da hemî hene. İsal 3 sal em hatine vê derê feqet ez jiyana İstanbulê wê metropolê ez newqasa ewim ez jê acsim. Ez 6 meha tême vê derê tême vê xwezayê vê xwezayê ez İstanbulê heba dabêjim. Ez tême nava vê xwezayê ez heba nabêjim. Ez her tiştî dixwim. Ez zebeş dixwim. Ez hemî
erika dixum, her tiştî dixum. Ve dere jiyana min ez ê razî me. Ve jiyana metropola ez ê nerazî me, ez ji wê re direvim. Ancak ez zivistana li wê derê me. Zivistana li wê derê me havîna ez tême gundê xwe, jiyana xwe li gundê xwe dikim. Gundêm avî ye, qetê da tune be belkî 20-25 hebkanî gelî dane. Vay em li ser kaniyê ne, em li devê çemin, ser vê kaniya em jêra divên devê kanîsarkê. Avkî sar e, em devê kanîsarkê ne vê gavê. Em li wê derê tevî malbata xwe, tevî hevalê xwe, hemî em li vê derê ne, em li vê derê dikevne avê, em li vê derê kêf dikin, dikevne qûmê. Qom jî heye, qoma sor heye, tu nikarî ningê xwe bidî navê. Li vê derê ji ber vê xwezayê em hes dikin, em ji vê derê naçin hetanî ku em kar bin.